Beno ke iqtidare ma dest biro na belediye û belediye ra bigeri heta merkezî seviye de iqtidar ma dest biro kam İdari teşkilatı de û heyat de û mekteb de heta mektebo beriyen ra üniversite Kurmancî esas bo lê mekteban de Kurdkî, Zazakî, Kirmanckî, Dimilî zî mecburî bo. Û heto bîn ra mintiqayêkî, heremêkî Kurdkî, Zazakî zafane tede yeno qiseykerdene, ney mintiqanan de lehçeyo verêne hem mekteban de hem teşkilat û îdarî de hem tedrîsat de perwerde de lehçeyo esasî bo, resmî bo, lê na mintiqa de nê mintiqayan de Kurmancî mecbur bibo. Bi no şekil yew nesil, di nesil, hîrê nesil ser bişî kê nesil ma û ki ma dima yenî yewbîn ra fehm bikirî, beşkî yewbînê de qisey bikirî û ziwanî ma nêzdîyê yewbîn bo û hem heyato sosyal komelkî de hem perwerde de hem siyaset de şarî ma yewbîn ra fehm bikiro. Çünkü na mesela seba partiya ma mesela ki zaf muhim a, zaf esasî ya. Çik ma talike û mezin tede vênenî. Ney ra sey nameyê Partiya Welatparêzanê Kurdistanî ser o ez veng dana, bang kena ke partî û rêxistinê Kurdî Kurdistanî ê bînî zî no şekilê de yew qerar bigîrî û ca bidî lehçeyê Zazakî zî, Kurdkî zî, tenya Kurmanckî nîye. Çünkü yew heta lehçeyê ma ho bin tehlike, bin tehlike vînayîş do, yew heta zî dewlete de kay kena û ma zanî ki yew heta zî Zazakîtiya siyasî aver şina. Ney ra gerek hesas bî ma. Na noxta ez Kurmancî zî vana û tenya qiseykerdişê xo vana. Mêmanên delal, nûnerên partiyên siyasî, Partiya me kongra ku bi lehçeya Kurdkî Zazakî dest pê kir, salekî berê Diyarbekirê de îro jî bi wî hişmendiyê axaftina ewil dane min ku ez bi vî lehçeya Kurdkîya qedîm xeberdarekî bikim. Ew mesajekî ji bo xelkê me re. Ew ji bo rêxistin, partî, dezge û sazgehên Kurdî ê din re jî mesaj e ku ku bala xwe bidin ser zaravaya Zazakî hem ji ber zindabûyînê de yî, hem xeteriyekî mezin heyî û hem jî siyasetekî rast ev e, heqê her zarava heyî ku ku pêşda bibe û di eğitim û tedrîsatê de di her warî de kar bînin. Bangewaziya me ji bo hemû welatperwer, rêxistin û partiyê Kurdan e û ez dirêj nakim ji bo ku weka min got serokê me rêzdar Mustafa Özçelik ê dûr û dirêj ji bo behsa partiya me, siyaseta partiya me û nav salê da me çi kiriye wê bike. Ez reyna ser nameyê Partiyê Welatparêzanê Kurdistanê PWK sero ji we rê zaf hurmet, selam û hurmetê xwe pêşkeş kena û wa miletê Kurdî biciwiyo, wa şarê ma rojê weş, rojê azad, rojê serbixwe de biciwiyê. Her biciwiyo miletê Kurd û Kurdistanê ji ma re zaf spas kena. Kekê Mehmet Selim Uzun zaf spas kena. Partiya xwe pêşkêş kir. Dagirkerî dil pir leqînî. Dirindeyî bê wijdan û dînî. Ne ku. Nitwanî wakeyî Kurd nebin, her Kurd bûyîn û her Kurd jîn. Niha Serokê Partiya Welatparêzên Kurdistanê Birêz Kak Mustafa Özçelik rêzanê yekîtî û hevkarî û hevdengiya rêzanê ku rêbazê ku wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê rê vekiriye em di bin daxwazên xwe yên hevbeş bibin, hevkarî bin, hevbeş bin, yekdeng bin bo doza me serkeftî be. Kekê Mustafa Özçelik Serokê partiya me Nûnerên rêzdar yên partiyên siyasî, dezgehên sivîl yên ragihandinê, xwişk û birayên delal, dost û hevalên hêja. Hûn bi xêr hatin li şeva pîrozbahiya yek saliya Partiya Welatparêzên Kurdistanê. Merheba ji we re. Belê li ser damezrandina partiya me de salek derbas bû. Lê kadroyên ku PWK ava kirine zêdeyî 40, 50 salî ye ku bi ked û fedekariyên xwe ve di nav tevgera doza azadiya Kurdistanê de cî girtine. Di eslê xwe de Partiya Welatparêzên Kurdistanê berdewamiya ked, xebat, fedekarî û têkoşîna doza gelê me ya heta îro ye. Teva hemû tecrûbeyên bi serneketî û nîvçemayî yên yekitiyên siyasî û rêxistinî, Rêvebir û endamên PAKê û TDK Tevgerê û kadroyên serbixwe gaveke bi cesaret avîtin û di dehê Îlona 2023 de PWK damezrandin. Partiya Welatparêzên Kurdistanê teva hemû şert û mercên dijwar û teva hemû astengî û kêmayiyên xwe gav bi gav vê kultura xwe yê nû di nav xwe de hûnand û niha yeksaliya xwe temam kir. Partiya Welatparêzên Kurdistanê hêza xwe ji doza meşrû ya gelê xwe distîne. Ew hem partiyeke meşrû hem jî partiyek yasayî ye. Her çiqas di derbarê wan de doza girtinê hatibûn vekirin jî, bi destxistina mafê yasayîbûna PWK, PSK, PDK T û PKP'yê destkeftineke dîrokî ya gelê me ye. Em di wê baweriyê de ne ku hemû gelê me, hemû partiyên siyasî, Dezgehên sivîl û kesayetên ku azadiya ramanî û rêxistinî diparêzin, divê li helwesta PWK, PSK, PDK T û KKP'ê ya ku bi navê Kurdistanê hebûna partiya xwe diparêzin xwedî derkevin. Ev destkeftineke me hemûyan e. Lê xwedîderketina destkeftinên partiyên bi navê Kurdistanê dê riya yekitî, hevkarî û tifaqên hemû partiyên Kurdistanî jî xweştir bike. Mêvanên rêzdar, dost û hevalên hêja, roja ku me Yekitiya Pak û Tevga Tevgerê pêk anî û me avakirina PWK'ê îlan kir, gelek nas û dost û hevalên me, Gelek welatperwerên dilsoz û xemxur yên doza Kurdistanê bi kêfxweşî pêşewaziya vê biryara me kirin. Lê destên wan jî her li ser dilê wan bû. Digotin înşallah qedera vê yekitiyê jî nebe wek yên berê. Careke din jî hêviya gelê me, hêviya tevkar û dildarên doza neteweyî neşikê û stûxar nemîne. Bêguman ev metirsî û raman û hestên paqij û dostane yên welatperwerî ji tecrûbeyên neyênî û nevserketî yên di warê yekitiyên siyasî û rêxistinî de hat. Weke damezranîrên PWK'ê me jî ev metirsî û ramanên dostane jî dan ber çavan û bi vê berpirsyariyê me ev barê giran da ser milê xwe. Ji bo hûnandina vê hişmendiya yekitiyê em bi fedekarî, bi sebir, bi hevrêzî û bi bawermendî tevgeriyan û em niha bi vê berpirsyarî û hişmendiyê yeksaliya PWK'ê pîroz dikin. Helbete ku hemû rêvebir, endam û aligirên PWK'ê ji bo ev hêviya gelê me. me bi berdewamî zindî be. Ji bo nimûneya yekitiya siyasî û rêxistinî bi îstîkrar û bi biryardarî bi ser keve, divê bi vê hestiyarî û bi vê berpirsyariyê li vê destkeftinê û li partiya xwe xwedî derkevin. Bi vê hişmendiyê em dibêjin yeksaniya PWK'ê li gelê me pîroz be. Dil dixwest ku PWK bikarîba di asteke hîn baştir de bûya. Enerjiya ciwanan û hêza jinan bêtir bixiste hereketê û bi rêxistin bikiran. Lê bila ev jî ji bo me hemû PWK'iyan bibe armanc û hedefek ku em di du saliya xwe de vêya pêk bînin. Bêguman dikarî kêmayiyên me, xeletiyên me hebin. Helbete ku divê em li xwe vegerin. Divê bi dilsozî em hewl bidin ku kêmayî û xeletiyên xwe tespît bikin û çareser bikin. Lê em tiştekî xerab nakin. Em li gorî zanîn û karîna xwe ji bo doza azadiya miletê xwe, doza azadiya Kurdistanê dixebitin. Em di her warî de amade ne ku xwe nû bikin, rê bidin neslên nû yên zanetir, jêhatîtir, aktîftir û ciwantir. Em ji xwe rexnekirinê, ji mikur hatina kêmayî û xeletiyên xwe natirsin. Em dizanin ku destpêka guhertinê, pêşketin û serkeftinê di dîtin û qebûlkirina van kêmanî û xeletiyan de derbas dibin. Loma jî em bi dilsozî bangî ciwan û jinên Kurdistanê, bangî hemû kadir û siyasetmedar û kesayetên serbixwe yên ku wek me xwe di nav xeta neteweyî, azadîxwaz û Kurdistanî de dibînin dikin. Werin li partiya xwe ya neteweyî, azadîxwaz û Kurdistanî xwedî derkevin. Werin em bi hev re vê xetê geştir û xurttir bikin. Ji ber ku pêşeroja miletê Kurd û Kurdistaniyan di vê xetê de ye. Dost û hevalên hêja, mêvanên qedirbilind. Helbette ku di dîroka xebata doza azadiya welatê me de gelek xeletî, şaşitî hatine kirin û hê jî tên kirin. Helbette ku divê em bi rexneyên çêker, avaker, dostane û welatperwerane hev binirxînin, ji hev re bibin alîkar, muhasebeyên xeletiyan bikin, lê ne bi hêrs û dijminatî û ne bi dijayetiya ku em hev di pûç bikin, têk bibinin û biçûk bixin. Divê em bi xweşbînî û kultureke nû xwe û xebata xwe nûjen bikin. Divê em li gorî dinyaya nû û li gorî sosyolojiya civata me ya nû rê û rêbazên nû û nûjen biafirînin. Em dibêjin li Bakurê Kurdistanê pêwîstiya gelê me bi partiyeke xurt ya azadîxwaz, demokrat, neteweyî Kurdistanî ya ku enerjiya ciwanan û bi hêza jinan, bi zanistiya pispor û rewşenbîran ango bi keda hemû pêkhateyên civatê ve hatiye hûnandin heye. Me di roja pêşî de gotiye, navê tu partiyan, navê tu serokan ji doza azadiya Kurdistanê ne bi qîmettir e, ne pîroztir e. Ji ber vê jî em divê hemû partî, rêxistin û kesayetên ku wek hevdu nêzî hevdu difikirin, hemû pêşhukmiyên xwe, hemû tiştên ku ne esasî in deynin aliyekî û ji bo ku em bikaribin ji gelê xwe re alternatîfeke baştir, xurttir, maqûltir, neteweyî, azadîxwaz, Kurdistanî ava bikin, werin em hevdu re rûpelekî nû vekin. Mêvanê rêzdar xwişk û rê nêşa. Partiya me bi destxistin û garantiya azadî û mafên neteweyî demokratîk di pêkanîna yekitî, hevkarî, tifaq û îradeyeke siyasî ya berfireh û hevbeş de dibîne. Em avakirina hevkarî tifaqeke Kurdistanî ya berfireh û mayînde, Weke beşek xebata xebat û têkoşîna azadî û rizgarîxwaziya neteweyî demokratîk ya stratejîk dinirxînin. Partiya me li ser daxwazên acîl yên miletê Kurd avakirina platform, hevkarî, tevkarî û temsîliyeke temsîliyek berfireh ya partî, rêxistin û dezgehên sivîl û demokratîk yên Kurdan gelekî girîng dibîne. Bêguman. Di heman demê de divê em girîngiyê bidin hevkarî û tevkariyên bi potansiyela herî berfireh ya azadîxwaz, demokrat, aştîxwaz, edaletparêz ya gelê Tirkiyeyê jî. Em wek PWK ji bo pêkanîna tifaqeke stratejî ya Kurdistanî jî û ji bo temsîliyeteke li ser esasê daxwazên acîl yên miletê Kurd jî amade ne. Li Bakurê Kurdistanê ji aliyekî ve dewleta Tirkiyê siyaseta xwe li ser dijetiya miletê Kurd bi tundî dimeşîne, ji aliyekî jî siyaset û hişmendiya ku miletê Kurd û Kurdistanê ji miletê Kurd û Kurdistanê re statuyeke siyasî, neteweyî, coğrafî naparêze û naxwaze pirsa miletê me bes di çerçeweya pirsa Wekheviya û hemwelatiyan de pênase dike berfireh û xurttir dibe. Lê mixabin li hemberî vê rewşê partî, tevger û hêzên ku li ser xeta neteweyî Kurdistanî ne, ango ji miletê Kurd û Kurdistanê re siyaseteke statuyeke siyasî, millî û coğrafî diparêzin, di nava civatê de lawaz in, belawelan in, nikarin bibin alternatîf û rojevê tayîn bikin. Baş e, ji bo ku em vê rewşê û wêneya neyênî ji holê rakin, em hemû partî, rêxistin, tevger û kesayetên neteweyî demokrat çima bi hişmendî û formateke nuh li ser platform an jî amûr û desteyên nû yên hevbeş neteweyî demokratîk nafikirin? Çima em li ser platform û dezgehên nû yên ku di bernameya xwe de statuyê ji Kurdistanê re bixwazin û daxwazên acîl yên miletê Kurd jî bidin pêş û li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê him beşdarî hilbijartina bibin him jî di nav bi milyonan gelê me de bikaribin bibin qadên hevbeş û gelê Kurdistanê bi awayekî berfireh bi rêxistin bikin nafikirin. Ma gelo di vê derbarê de ji bo çi em nikaribin dest bi diyalogeke nû bikin? Belê, werin bê qeyd û şert, bê ku em yek xweseriyekî ferz bikin, em di vê derbarê de ji nû ve bifikirin û dest bi diyalogekê bikin. Şer û pevçûn û nakokiyên di navbera dewletên mezin û yên herêmê de li gel hinek xeterî û metirsiyan, elbette hinek kês û firsendên mezin jî anîne ber deriyê me. Di demeke ewqas esas û girîng de divê em li her perçeyekî welatê xwe diyalog, hevrêzî, hevkarî û tifaqên neteweyî niştimanî ava bikin û ji bo ku dîrok dubare nebe, ji bo ku em bi destên xwe pêşeroja xwe nekujin, di navbera her çar perçeyên Kurdistanê de divê em rêyeke diyalogê peyda bikin, em rêya hevdufêmkirin, hevduqebûlkirin û li hevduxwedîderketinê bibînin, em bi hişmendiyeke neteweyî û niştimanî koordînasyonek hevbeş ava bikin. Em di wê baweriyê de ne ku li her perçeyekî Kurdistanê ger em bikaribin bi vê rêbazê ku em li jêr dubare dikin tev bigerin, dê riya pêçandina birînên me û rêya azadiya me hêsantir bibe. Em dibêjin yên dikarin bibin yek di nav yek partiyê de bila bibin yek. Yên nikarin bibin yek bila tifaq û hevkariyan bikin. Yên nikarin hevkariyan bikin bila di nav diyalogan de bin, yên nikarin di nav diyalogan de jî bin bila dijminatiya hevdû nekin. Xwişk û birayên delal, dost û hevalên hêja. Li Başûrê Kurdistanê di bîstê Cotmeha 2024ê de dê hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê bê darxistin. Em hêvî dikin ku hilbijartin di atmosfereke demokratîk de û bi awayekî şefaf pêk bê û gelê me bi rêjeyeke baş beşdarî hilbijartinê bibe. Em hêvîdar in ku hemû partiyên siyasî rêzê li îradeya gelê me û encamên hilbijartinê bigirin, rêzê li desthilat, îrade, otorîte û biryarên parlamento, serokatî û hikûmeta nû ya Herêma Kurdistanê bigirin. Her wiha em hêvî dikin ku parlamento serokatî hikûmeta nû ya Herêma Kurdistanê ya ku di vê hilbijartinê de dê were hilbijartin bi hişmendiyeke neteweyî. niştimanî bi tifaq û hevrêziya hemû partiyan li destkeftiyên Herêma Kurdistanê xwedî derkevin, dezgehên dewletê yên Herêma Kurdistanê bikin yek, dezgehên nû yên pêwîst ava bikin, edaleta civakî xurttir bikin, li mafên hemû pêkhateyên etnîkî, netewî, dînî, mezhebî û civakî xwedî derkevin, pirsgirêkên aborî yên jiyanê çareser bikin, di Kurdistaneke azad, azadî û demokrasiyê bihûnin û geş bikin. Em bangî hemû partiyên Rojavayê Kurdistanê ku vê kês û firseta dîrokî hatiye ber deriyê we bi hişmendiyeke neteweyî, demokratîk û hevrêziyê biparêzin û ji dest ber vê destketinê dest bernedin. Ji bo birêvebiriyek hevbeş ya eskerî, siyasî, dîplomasî û aborî dest bidin hev û bi yek helwestê li hemberî hemû dewletan bibin nûnerên gelê me. Em bangî hemû partiyên Rojhilatê Kurdistanê dikin ku li hemberî dagirkerî, zilm û zordariya dewleta Îranê yekrêzî û hevkariyan di nava xwe de xurttir û geştir bikin, peywendiyên xwe bi dewletên cîhanê re bihêztir û berfirehtir bikin. Ew kês û firsenda di sala 1991 de hat ber deriyê xwişk û birayên me yên Başûrê Kurdistanê dikare ber were ber deriyê we jî, divê em ji vê firsendê baş kel bigirin. Dost û heval û mêvanên rêzdar, wek ku em hemû dibînin, Pirs, pirsgirêk û şerên heyî di astên cuda cuda de tesîrê li her çar parçeyên Kurdistanê jî dikin. Di rewşa heyî de dinya ji sazûmanek hevbeş bêpar e û mimkun e ku berjewendiyên dewletên mezin û nakokiyên wan ên li gel dewletên herêmê bibe sebeb ku li Rojhilata Navîn nexşe ji nû ve bê guhertin. Pirsên sereke yên li herêmê pirsa Kurdistanê û pirsa Filistînê ye. Bi taybetî heta ku ev her du pirs çareser nebin dê aştî û aramî negihêje herêmê. PWK ji bo gelê me yê her çar parçeyên Kurdistanê mafê çarenûsiyê diparêze. Her wiha li gorî me divê gelê Filistînê jî mafê çarenûsiya xwe bi dest bixe û li gel dewleta Îsraîlê dewleta Filistînê jî hebe. Divê her du alî jî hevdu qebûl bikin. Em bi awayekî eşkere diyar dikin ku êrîş û qetlîaman Hemasê û Hizbulahê yên li ser gelê sivîl yê Îsraîlê û êrîş û qetlîamên Îsraîlê yên li ser gelê sivîl li Xezeyê û Libnanê bi tu awayî nayê qebûlkirin. Cihê balê ye ku gava li her çar parçeyên Kurdistanê gelê me tûşî qetlîam, wêrankirin û karesatên mezin dibû û dibe, gelek aliyên ku îro ji bo Filistînê li kolanan in, mixabin ji bo gelê Kurdistanê tu çalakî û piştgirî nîşan nedane û deng ji wan dernakeve. Xwişk û birayên hêja, îro em dibînin ku careke din mijara qanûna bingehîneke nû ya dewleta Tirkiyê tê minaqeşekirin. Em wek PWK mafê çarenûsiya miletê Kurd û azadiya Kurdistanê diparêzin û ji bo vê armancê em têdikoşin. Lê belê elbette ku em wek aliyê Kurd û Kurdistaniyan jî ji vê qanûna bingehîna heyî ne razî ne û em jî dibêjin pêwîstî bi qanûna bingehîneke nû heye. Diyar e ku hem aliyên desthilatê him jî aliyên muxalefetê Li ser neguherandin û neminaqeşekirina sê xalên pêşiyê qanûna bingehîn de em fikir in. Her sê xalên ewil û hemû qanûna bingehîn a heyî hebûna Kurdan, hebûna Kurdistanê, hebûna zimanê Kurdî, mafên perwerdeya zimanê Kurdî, mafê fermîbûna zimanê Kurdî, mafên kolektîf yên neteweyî demokratîk yên miletê Kurd, Mafê statuyek siyasî, coğrafî, netewî Kurdistanê, mafên azadî, demokrasî, wekhevî û dadweriyek rasteqîn li li Tirkiyê jî tune dihesibîn û red dike. Ma gelo bi vê hişmendiya ku dibêje her sê xalên ewil yê qanûna bingehîn ya heyî bi tu awayî neyê guhertin û guhertinê wan jî. nayê minaqeşê wê jî nayê gotûbêjkirin. Em dê çawa bikarin li ser qanûna qanûneke bingehîn ya nû bi awayekî xwezayî, demokratîk û azad gotûbêj û gengeşiyan bikin. Em dibêjin divê qanûnek bingehîn ya nû bi hişmendiyeke nû û nûjen li ser bingehê sîstemeke demokratîk û federalî ya ku wekhevî şirîkatiya miletê Kurd û Tirk biparêze bê avakirin. Di vê qanûna bingehîn de divê mafê miletê Kurd û hemû gel û kêmneteweyên li Tirkiyê û Kurdistanê dijîn yên neteweyî, etnîkî, civakî, olî û kulturî bê garantîkirin. Her wiha divê bingehê erkên qanûnçêkirinê, dadweriyek serbixwe ya rasteqînî û birêvebirinê di qanûna bingehî de bê misogerkirin. Lê di şerdên heyî de Beriya her tiştî divê nasnameya miletê Kurd, mafê perwerdeya bi zimanê Kurdî, fermîbûna zimanê Kurdî, ji bo Kurdistaniyan û ji bo hemû civaka Tirkiyê azadiya fikrî û rêxistinî bê qebûlkirin. Divê qedexeyên li ser navê Kurdistanê bê rakirin û ev daxwazna di qanûna bingehîn ya nû de bêne bicihkirin. Qanûna bingehîn ya nû divê li gorî peymanên navneteweyî yên ku dewleta Tirkiyê jî îmze kirine ji nû ve bê nivîsandin. Lê eşkere ye heta ku nûnerên miletê Kurd jî wek aliyekî di prosesa guhertina qanûna bingehîn de neyên qebûlkirin dê tu guhertin ji pirs û pirsgirêkên hene re nebe derman. Her wiha tecrûbeyên sedsalî yên dewleta Tirkiyê îspat kiriye ku miletê Kurd û doza wî ya meşrû ya azadiyê bi înkar û kuştinan ji holê ranebûye û dê ranebe. Em careke din bangî dewleta Tirkiyê dikin ku ji tecrûbeyên xwe yê sedsalî jî bidin ber çavan û dev ji vê siyaseta xwe yê li ser dijayetiya Kurdan, siyaseta înkar û asîmîlasyonê, Siyaseta şerî, operasyonên leşkerî, dagirkirina beşeke axa Başûr û Rojavayê Kurdistanê berdin. Divê dewleta Tirkiyê ji bo çareseriyek bi rêyên siyasî, aştî û demokratîk li gel hemû partiyên Kurdan diyalogekê dest pê bike û bi beşdariya partiyên Kurdan, dezgehên sivîl û kesayetên civakî, Yên qebûlbar yên li Kurdistanê pêvajoyeke rasteqîn ya çareseriya pirsa Kurd û Kurdistanê dest pê bike. Em bangî PKK'ê jî dikin. Îro li Bakurê Kurdistanê çalakiyên wê yên leşkerî hema hema nemane û şert û merdên şerê çekdarî li Bakurê Kurdistanê tune ye. Wan çalakiyên ku bi navê çalakiyên çekdarî têne kirin, zerarê dide xebatên siyasî, demokratîk û sivîl yên li Bakurê Kurdistanê. û li Tirkiyê. Lê her wiha siyaseta pkk ya ku Başûrê Kurdistanê dike sehaya çalakiyên xwe yên çekdarî jî rê ji dagirkeriya dewleta Tirkiyê ya li Başûrê Kurdistanê xweş dike û xetera li ser destkeftiyên Herêma Kurdistanê jî mezintir dike. Ji ber vê jî em dibêjin divê pkk hemû çalakiyên xwe yên leşkerî yên li Bakur û Başûrê Kurdistanê rawestîne. Divê pkk û hemû hêzên çekdarî, hemû dewletên cîhanê û herêmê rêzê li otorîte, meşrûyet, biryar û desthilatdariya parlamento, serokatî, hikûmet û hêza peşmerge ya Herêma Kurdistanê bigirin. Xwişk û birayên delal, dost û hevalên hêja. Ez dixwazim ji bo gelê me yê ku li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê dijîn jî bi taybetî balê bişînim ser xeteriya ser zimanê Kurdî. Ji xwe dewleta Tirkiyê bi şêweyên cûr be cûr dijayetî û asîmîlasyona xwe yê li hemberî zimanê Kurdî dimeşîne. Li hemberî vê siyasetê divê em bi hêzeke xurt, bi yekgirtina bi milyonan Kurdan daxwaza perwerdeya bi zimanê Kurdî ya bi zaravayên Kurmancî û Kirdkî û fermîbûna zimanê Kurdî bilind bikin, em muheqeq zarokê xwe jî di dersa bijarte ya Kurdî de qeyd bikin. Lê teva vê yekê jî beriya her tiştî divê em bi xwe li zimanê xwe xwedî derkevin. Divê em li mala xwe, li ber li her beşên jiyanê bi kurdî biaxivin. Divê kurdî bibe zimanê siyasetê û rewşenbîrî. Divê gel li zimanê tirkî, zimanê kurdî bibe zimanê hemû şaredariyan. Yên li Bakurê Kurdistanê divê em û zarokên me kurdî fêr bibin. Divê em axaftin û fêrbûna zimanê kurdî wek wazîfeyeke neteweyî, welatperwerî û însanî jî bibînin. Lê xwedîderketina zimanê kurdî destpêka parastina hebûna me ye. Werin em bi hev re ji bo parastin, bikaranîn û fêrbûna zimanê kurdî em xebat, çalakî û gavê bibavîjin. Nûnerên rêzdar yên partiyên siyasî, dezgehên sivîl û yên ragihandinê, xwişk û birayên delal, dost û hevalên li car. Bi van hest û bîr û baweriyên xwe ez hemû rêvebir, endam û alîgirên PWK'ê pîroz dikim, ji ber ked û xebata wan spasiya wan dikim û ez bi dilgermî spasî û xêrhatina we hemû beşdarên vê ahengê dikim. Bi hêviya ku hûn şeveke xweş û tije derbas bikin û şeva me ji bo yekitî, hevkarî, tifaq û hevrêziya hemû aliyên neteweyî neştimanî bibe destpêkeke nû. Bi rêz û silavên min yên ji dil û dilovanî bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Hûn xerab. Gelek spas ji bo Serokê Partiya Welatparêzan Welatparêzên Kurdistanê Kak Mustafa Özçelik. Îşev hûn zanin gelek berpirsyarên partiyên siyasî, dezgehên sivîl, kesayetî, hunermend, siyasetmedar nava me de ne. Dubare em ji hemiya re bi xêr hatinê dixwazin, bi xêr hatine ser sera û ser çava hatine. Gel mêvanê ecza miyanê ma de nûnerê partiyanên siyasî, dezgehên sivîlî û kesayetiyên ku rewşenbîrî, hunermendî zaf miyanê ma de estê, bi xêr ameye çiman ser ameye. Ma enka wazenê namê partiyan û dezgehên ku miyanê ma de ye Piştgiriyê ma kenê, ma namê neşmarî bajê. Gelê hevala niha dixwazin ew partî û rêxistinên ku li vê dera beşdar in hatine vê şahiya salvegera me pîroz kirine, piştgirî û hevalbendiya me kirine. Em navê wan pêşkêş bikin. Dubare ez dixwazim bêjim ku em Kurd pêwîst e Li gorî hest û helwestên xwe, daxwazên xwe yekdil bin, yekdeng bin, yekrêz bin heta ku em karibin bi ser kevin. Serokê Giştî yê HAK-PARê Rêzgar Düzgün Kaplan tev û heyeta xwe bi xêr û silamet hatî ser çavan hatî. Serokê Giştî yê Partiya Sosyalîst a Kurdistan Rêzdar Bayram Bozyer tev û heyeta xwe de bi xêr hatine ser serok serçava hatine. Cîgirê Serokê Giştî Mehmet Şêrîn Ozbek yê Partî Demokratî Kurdistanê Tirkiye tev û heyeta xwe bi xêr hatine ser serok serçava hatine. Rêzdar Fuat Önen, heyeta Pel Kurdê Koroğlu Karaaslan, Haluk Gökalp bi xêr hatine ser sera ser çavan. Rêzdar Ali Aydın, nûnerê PDK Bakur bi xêr hatiye ser çava hatê şahiya me. Rêzdar û berdevkê Partî Demokratî Kurdistana Bakur Bora Barên bi xêr hatiye ser çavara. Berpirsê li Tirkiyê û Bakurê Kurdistanê yê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê û ENKS'ê yanî Eniya Niştimaniya Kurdên Sûriyê Rêzdar Muslîm Muhemed û heyeta Partî Demokratî Kurdistana Sûriyê û ENKS'ê bi xêr hatiye ser sera ser çavara. Berpirsê Tevgera Avakirina Demokratîk a Kurdistana Sûriyê Rêzdar Mehmûd Ramo û heyeta partiya wê Baqiya Elo bi xêr hatin ser sera ser çavara. Berpirsê Partiya Yekîtiya Kurdistana Sûriyê Rêzdar Suleyman Îzgî bi xêr û selamet ser çavara hatiye. Berpirsê Partiya Demokrata Pêşverû ya Kurdî li Sûriyê Rêzdar Şêxmûs Hemo bi xêr û ser sera ser çavara hatiye. Serokê Giştî yê Partî Demokratî Kurd Rêzdar Reşîd Aqici bi xêr hatî ser sira ser çawa. Berdevkê KK Kurdistan Komünîst Partîsî Kendal Şimşek û Murat Daniş Abdulhay bi xêr hatin ser sira ser çawa hatin. Cîgirê Serokê Giştî yê TDK'ê Abdulhay Okumuş bi xêr hatin ser sira ser çawa hatin. Serokê Platforma Ciwanên Serbixwe Rêzdar Ferîd Azad tek û heyeta xwe bi xêr hatin ser sira ser çawa hatin. MYK Üyesi Mehmetcan Bîter û heyeta wê heyeta Partiya Însan û Azadî bi xêr hatiye ser sera ser çavan. Pêş Nûnû Cezaevî Însiyatîf Grubû Paşa Erdogan û Turan Îl Abdullah Çekmî bi xêr hatine ser sera ser çavan. Abdullah Çelebi Federasyona Komeleyên Kurdistanê li Swêdê ye. Xêr hatiye ser çavan hatiye. Çend rêxistinên sivîl, dezgehên sivîl ku beşdarê vê şahiya me bûne, piştgiriya pîrozbariya partiya me kirine, ez navê wan jî pêşkêşê we mêvanên rêzdar bikin. Serokê Komeleya Ehmedê Xanî Rêzdar Seîd Temel û hêta komeleya wî Ehmedê Xanî bi xêr hatin ser çawa hatin. Serokê Komeleya Eşîra Metînan Rêzdar Aydin Kiliçoğlu û heyeta komeleya wê bi xêr hatiye ser sera ser çawa hatin. Serokê Cemiyeta Mezopotamya Anadolu, Anadolu çi diyor? Cemiyet Başkanı Barış Derneği Genel Başkanı Cemil Aydoğan. Süleyman Demir Nivîskar, İbrahim Kuşlu Nivîskar. Bi xêr hatine ser çavan hatine. Batman Emekliler Derneği adına heyeti Diyarbakır Yenişehir Ziraat Oda Başkanı Süleyman İskenderoğlu bi xêr hatiye ser sera ser çavan hatiye. Mêvanên rêzdar gelek siyasetmedar û rewşenbîr û hunermend û kesayetiyên Kurd û Kurdistanî beşdarê şeva me bûne. Belkî em nikaribin navê hinekan ya hemiyan bixwînin. Em hemiya re dibêjin bi xêr hatin şahiya me, piştgiriya me geş kirin, bi xêr û ser çavan hatinin. Niha jî gelê mêvanan grûpa muzîkê wê ji me re îşev bi muzîka xwe hunera xwe da şeva me geştir bikin bi hêvîdar im ku hûn hemî dilxweş bin bi muzîka grûpa muzîka Kurdî ya neteweyî. Xêr hatin kerem bin. Hemû mîvanên hêja, hûn bi xêr hatin. Ser sera ser çaxa hatin. Hemû xebatê me serfiraz be. Hemiya we sipasa xwe pêşkêş dikim. Asîman, mîna asîman, dil Kal şefi. Şefi günlük. Spas, sağ olun. Delal. Were delal bil diyara diyarê sermîn im. Tamen ketiye qirej daxa şewitî gure bavê mam delal rengîn im. Dirêje xwe berdaye welatê boze waye welatê cûnê beriya bavê bozînê. Qasîda xelkê rêwî werçîn im. Qasîda min û xelkê delal çelê min barika havîna. Krîstê berfê piştê baranê hertîna bayê xerîbînê. Xwedê û bira min jî dil bi bira ji axa gorana bimîne. Were delal rahû koçiya sare ji berfê re. Zozan xweş e ji kêfê re, qerejda xweş e ji koçêriyê re. Xwedê û miradê bila nedim ji bira ji axa gorana bimîne. Delalay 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 delalay. Ay delalay Delal Were delal xwedê yo derya jêrî navriya da Eşta rast û şindî kam ciwaniya demê ra Min li diyara diyarê xana xerîb im Taveke kişiyayê beriya bosewayê û bernayê beriya cûrê min Were delal min li diyara diyarê mêrgemînê Ez ê lawkê min a xwe benê melwendê koka tehlê jînê Ez ê bi qurbana tiliyê delalê dilê xwe bim Keremî li serdarê bilûrê. Delalay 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 Tu meşiyay tu meşiyay Tu meşiyay tu meşiyay Tu ji hatî Qurbana çavê şa Yeah. Tevahiya gundî Tirsin Bekoyê wan nehêlin Xwedê ji emrê wan nehêle Zeynebê Zeynebê Xwesta tu ber maliya min bî Tirsin Beko wan nehêlin Xwedê ji emrê wan nehêle. Derî veke xanima Veke ber Derî veke canıma Veke ber Derî veke canıma Derî veke canıma Veke Thank you. Gelek spas birêz Ahmet. Eger em ê ana pasta xwe birin, pastê wê bînin ortê. Ji bo em pastayê jê Serokê Partiya PDK'ê Birêz Mustafa Özçelik Başkanı beraber pastayê. Xwişk û birayên delal, em bêjin carekê bi xêr hatine. Ji bo yeksaniya Partiya Welatparêzên Kurdistanê paste çêkirine wê bibirin. Em hêvî dikin îşev ji bo me hemû hêzên neteweyî, niştimanî, Kurdistanî bibe destpêkek ji bo em zêdetir nêzî hev bibin, ji bo hevkarî, tifaq û bi hev re xebatên neteweyî, niştimanî di demek ku ewqas li herêmê û li dinyê Rûdanên gelek girîng çêdibin, pêwîstiya me pê heye û bi hêviya ku her çar perçeyê Kurdistanê dê azad bibe û tu şika me jê tunayê bibe. tersine, me tersine, me berine. Ev neşevin siyamro meremne, meremne, me berine, me berine, me berine, me berine. Spas. Reşber evin Reşber evin Bu yemine olmadım dikeniya Reşber evin Bu yemine olmadım dikeniya Diketerin dike gazin dınamıya Rezil boğulum hem de bir dermaniye Diketerin dike gazin dınamıya Rezil boğulum hem de bir dermaniye Spas dikim sağ olun. Wexta me temam bû. Ji we re kişera gelek spas dikim. Sağ bin. Her bijî ji we re. Sağ bin. Gelek spas ji bo hunermendên hêja ku van stranên xwe yê gelerî neteweyî şeva me rayîda me geş kirin. Gelek spas mala we ava. Ey. remawîşê ziwanê xwe. Son bo bi mergê min û bi rojhilatê. Ey deyra ke to xo dima verda û sêwî. Miyanê zereyeke rezdene de eşq bê. Her derefekê to ra herikiyayê û seyîra çîrokan ra berz bibê. To deya ey xerîb, ey xîraliz vengê xo. Her bino ke ti roşanê janê şikiyayîşê esnan de porê kotîyan ano Kurdistan ra. Gelê hevalan, mêvanên delal, gelek kesayetiyan, rêxistinan ji vê şahiya me re mesaj şandine. Ez niha dixwazim wan mesajan ji we re navê wan pêşkêş bikim. Yek jê Partiya Welatparêzên Kurdistan, Rêxistina Ewropa mesajekî pîrozbayê şandê vê şahiya me. Ku her wiha Komela Çanda Karkerên Kurdistan ji Hollanda mesajekî arasteyê vê şeva me pîroz kiriye. Serokê Partî Demokrata Kurdistana Sûriyê, PDK, Rêzdar Mehmûd Îsmaîl mesajek ji me re şandiye. Rêzdar Kemal Burkay, Rêzdar Mesûd Tek, Rêzdar Şêx Baha Mutlu, Rêzdar Mûrad Ciwan, Rêzdar Osman Aytar, Rêzdar Selahaddîn Bulut, Rêzdar Ziya Avcî, Rêzdar Rûşen Aslan, Rêzdar Rehîme Qerequş, Rêzdar Şerefxan Cizîrî, Rêzdar Doktor Engîn Yilmaz, Rêzdar Bedirxan Epozdemîr, Rêzdar Salihê Omerî, Rêzdar Mustafa Kalhan, Rêzdar Ehmed Acar, Rêzdar Fewzî Bîlge, Rêzdar Hatîp Arslan, Rêzdar Fesîh Mercan, Rêzdar Mehmet Şansi, Rêzdar Farûq Amedî ser navê PWK Anatoliya Navîn vana mesajên xwe arasteyê vê şeva me pîroz kirine. Gelek spas bo wan hemiyan. Niha jî wê helbestvan hunermendê navdar Selahattin Xoce, Selahattin Xoce bi muzîka xwe ya gelerî, neteweyî şahiya me pîroz bike. Hevalê Selahattin kerem ke. Wê çend deqe derengtir derkeve ji bo Batarya te zayıf gerek. Ya gerek He? Rê ama bajê ji mir tiştî nabin. Erê na na hemeta tiştî nemîne. Ji mir te axir. Her Kurd in. Bi dervederê yan li malê xwe li xakê Ereb li Îran û Rom kok û poşte bin, rût û recal bin, goşt bin, dehqat bê wêran û mal bin, aza û rizgar bin, şedal û xendan. Yan zincîr li ber sûc zindan, sax bim cihêl bim boy û nan, yan sax û nesax li nexweşxanan, danişim li Giyan li ser destan, bi kurdî dijîn, bi kurdî. Min bi kurdî dîsa zindû dibime we. Lew dinyaş bo kurdî hel diçime we. Şahiya me wê berdewam bike hunermendê me çend deqedî derkeve. Em Partî Welatparêzên Kurdistan daxwaz ji Kurd û Kurdistaniyan dikin ji bo hes û helwestê xwe yek bin, şiyar bin, hevdem, hevreng bin, hevdost bin. Em hêvîdar in Kurd û Kurdistan di vê dema tengasiyê de, di vê dema tevliheviyê de her çend tirs û metirsî hebe jî li Rojhilata Navîn li ser welatê me dibe ku firsendên gelek mezin jî têne pêşiya me. Ger em Kurd yek bin, ger em yekdeng bin, ger em dost û hevalbendê hev bin, em dikarin wekî carên din bê bêpar nemînin. Em dikarin dikarin ji qala heyî ji parkirina wî parek werbigirin. Em jî bibin desthilatdar li ser axa xwe li welatê xwe. Evet. Ev malzeme komple partiye. Defter şurada girtiyor. Em de aparat girde Na na be. Belki daha hediye yekten bir yere kapat. Küreyi kapattık. Tamam vakta geriye küreyi mermi kapattık. Zaten Ha tamam. Hadi, hadi. Tamam, hadi. Ez ê- ez nobetê dabe. Eviya ji xwe Tamam. Ew jî tamam. Gazeteci oldum ha. Davette bir yanlış Bilmiyorum. Aa orada orada. Vay da orada. Abi. Benim numaram buradadır. Benim numaram orada. Salvegana yekemîn ya Pîrozbahiya Partiya Partiya Welatparêzên Kurdistanê li we û li hemû Kurdistaniya pîroz be. Hêvîdarim di vê rêya pîroz de serkeftinî. Para we be. Bîstekî keda me jî bikeve dê pîrozbahiyê nêzî xweş be. Xadim xarijine. Xadim berderine. Xadim xarijine. Xadim berderine. Bila herkes bizane, herkes Dostas bu wan çipkemerê xweş û geş em ê dewam bikin. Thank you. Ev stran bi eslê xwe spas bi eslê xwe erebî ye. 1840 de hatiye nivîsandin lê Mela Kerîm jî bi helbesta vekî navdariyekî xwendiye. Çiqas zor e vî zimanê Kurdî ya pîroz Soranî dere pêşkêş. Tamam abi. Biraz. Tuvalete gitmese. Were were dikim rûnê, gule dikim rûnê. Were were dikim rûnê, gule dikim rûnê. Eger rojê semîne, wê deman Eger rojê semîne, wê deman Eniştem ayrı şemçar Thank you.